Mara Ebu Derda radiyallahu anhu ala raculin qad asaba zenben fekanu yesubbuneh. Ebu Derda ber zalamekî re borî gunehekî kirî ew û dewr û berî tu hemiyet lê komê xeberat pêşnê. Axvine saqet û kirêt û yê. فقال أرأيتم لو وجدتموه في قليب ألم تكونوا مستخرجيه Dika bişen heke ve ket bad binê bîrekê da Manê da çend destî girin jî înne der. Qalu bela gotê bela em da wekin. Qala fela tesubbu axakum. Gotê axivne seqet nebêşne ew guneha ew tê da ji bînne derê. Ege ketiye binê bîrê de tu na çenda wî bîrê axivna bêşe û razîl ke û xebera bêşe û ne tu mihawlekê bîniye der. Evanê jî nefsî we yê ketiye di gunehekê de mihawlekê ji bîne der. Wehmedullah azze ve cel ellezî afakum. Hemda Xwedê bikin ew ê afiyet daye hewe hîn neketîne tu gunehê de. Qalu efela tubghidu. Ew jî kire pisyar bû Ebu Derdayê got ma te ker jê ve nabin ev ê gunehat ket. Qale innema ubghidu ameleh. Fe iza terekehu fehuve axi. Got min kerbeş amelî vedbin. Ew fi'la ew diket ew fi'la kirêt ew amele min kerb jê vedbin. Heke wê gunehê pêlît ve fi'lê pêlîtin birê min e.